Roja vejînê roja jinên pîroz li cîhanê, roja heştê Adarê di serî de em li hunermendê mezin li Rêber Apo em pîroz dikin, li berxwedana Qesedê em pîroz dikin, li berxwedana YPJ'ê em pîroz dikin, li berxwedana YPG'ê em pîroz dikin, li saziya herî bi rûmet saziya malbatê şehîda em pîroz dikin û kesên welatparêz û qehreman di hundirê şoreşa Kurdistanê de şoreşa Rojava jî em pîroz dikin. Bêguman ez wek hestê gava ku dibe behsa jinê, mijar jin e, tê bîra min mirovahî, hestê tenik, hestê zirav, sekna azad, qehremantiya ku jinê di mirovahiyê, di dîrokê de û heta roja afirandî, her tiştên xwezayî, xweşik, bedewbûn tê bîra min bi rastî. Em bejna xwe li beramberî keda wa ditewînin. Dîsa ez dixwazim diyarîkî taybet ji bo jinên qehreman, jinên ku bi rastî ku em pê serbilind in, berhemek min çêkirî. Vê berhemê jî bi taybet ji bo jinên qehreman û heştê Adarê em pîroz dikin. Xwedawendên sed salî ne li Kurdistan roj danîne, tîrêj tîrêj hûnandîne, jin dayikin azadîne, kiras û xeftan giredane. Meydan meydan geriyanem, kiras û xeftan giredanem, meydan meydan geriyanem, parastine tekoşînem, azade her hêza jinem, parastine tekoşînem. Azad e her hêza jin e. Spas.